Dewarê me here nava xas baxçe û ayze pele. Dara weşê berê û şera bêjin dewar berî nava xas baxçe dan. Germa nîvro ye. Her kes tabî mercana dixebite vî bajarê hate. Gava dibêje lawê xwe dibê law fayde nake dibê ka tu berê dewara li baxe. Dibê hetanê bira nanê xwe em di avê da dikin datînê ser selê anê bira nanê me pariyekî nerm bibe. Û hetanê bavê te ji du rika ji Xwedê re nimêj dike û em ê ji xwe re rûnê nanê xwe bixwin. Gazê Xwedê bikin ka law Xwedayê Teala soniya me çi dike. Law bazde pêşiya dewara gava radibe nanê xwe di avê de dike datîne ser ferşê kaniyê û destmêja xwe digire di huzûra Xaliq Rebê Alemê de disekine Allahu Ekber dibêje. Destê xwe kilît dike, gava ku kilît dike bala xwe daye xezalek pêşiya wî de ji deviyê derket, mala bavê xezalê şewitiye. Rebê Alemê di dinyayê de çiqa nexş heye ka tev lê çêkiriye û xezal kete ser na. Niha dilekî gavan ma bi xezalê va û yek jî ma bi limêjê va. Hey ya Rebî ya Rebî got. Ev lawikî hanê li ber vê germa hanê nanê me parîkî nerm bûbû me yê vêga nanê xwe bixwe re evî xezala hanê tev xwe. Ez jî di huzûra Xaliq Rebê Alemê de. Ev ya rabû selav li ser milê rastê da piştî wî li ser milê çepê gava fetilî li fetilandinê ya Allahu ya Xwedê got Dilega xwe ji Rebê Alemê xwest û dest avête nigê xezalê û xezal girt. Girt xezal bilind kir danê li ber pêsîra xwe law got were Rebê Alemê daye min. Got dewara hev di to bike bi Rebê Alemê got em ê dewara berî bine nava bajar. Hetanî deh sala me viya bine paşa got paşayê nifaqa me bide. Piştî ku deh sala jî emro tu kinî dirêjî got ka dev jê berd. Xezal pê ra kilimî got ya gavan got lebê got tu min ku da dibî? Bi ser xwe da mêze kir ya. Got lezê te bime paşaya heyalê. Ê got tu min bidî paşa got çi dikeve cêva te? Got lê ez te berdim çi dikeve cêva min? Got min berde ka tu min bidî paşaya heyalê wê pênc teneke genimê binê bêderê top bike neyet bide te û ava dîsa tu gava dîsa tu gava. Yalnız min berde ez ji te re sozekî bibêjim tu vî sozê min bi cî bîne were. Gava te sozê min bi cî hanî sozê Resûlê Ekrem ji kesî re nebêje gava tu bibêjî tabî sêra wî betal dibe. Heta tu sax bî tu tu mirî jî zuriyeta te bila bixwe û rûnê. Ya wellahî tişkî xerîb e. Go tu min dixapînî, go gava ez te dixapînim, darê gavaniyê destê te de bi nigê min bigire. Herga ku min te xapand, darek li min xapand lê xwe min bikuşim. Ê go baş e. Bi destê çepê nigê wî girt, bi destê rastê ji darê xwe girt. Go de bêje. Go ya gavan go lebê go ka bismillah bikê go. Gavan go bismillah. Go ka dîlega xwe ji Xwedê bixwaze bê ya Rebî tu nisîbekî bi xêr bidî min. Go ya Rebî tu nisîbekî bi xêr bidî me bala Xweda ji sifre ka te erdê. Li ser vî sifranê ka çi tune ye turlî kebab tas kebab döner qizartma haşlama güveç per tolme qaba tolme etî pilav kuşbaşî qîmelî yumurte zebzelî köfte bamya aşûre qarniyarix sutlaç ne îstersen var ha de var. Gavan û kurê xwe li ber rûniştin ez wextê te me embara mala Hecî Hemo ye reşerûtê gavan lê top bûne binê bavo binê dayîna Xwedê ev cor de hatiye qey ne bi hedê bavê kesî nîne. Danê ez bextê Xwedê te da me ka rabû got law temam. Got lê gava tu jina xwe re ji nebêjî. Dewa levdê top kirin got Rebê alem himla ji ber dewarê mûşî em ê dewara ji hevdê top boş bêr ya got Xwedê daye ma me kî daye. Dewa li hevdê top kirin berê wî dane nava ew ê Devekî êşek nava ke. Dewa li hevdê top kirin got orîna çêleka golik meşiyane pêşiya çêleka mijiyan zare zarê jinane ya got em feqîr û fiqare ya Rebî got tu qebûl nekî vî nîvro hanê got dewarê me hatiye nava got. Cewab dane paşa got. Wellahî nîvro e go gavan dewar aniya hatiye. Go bi rebê jor kîş gavan xeber da bezê serî wî jê. Çi dixwazin ji vî feqîrî anî? Gazî kinê go çima law te dewar aniye nava gund? Go law e naçi ber dewara. Çima gotin go qey tu bavê min î naçi ber dewara. Ya go e naçi. Naçi ber dewara. Paşa gazî kirî got, Kurê min tu çima naçî ber de qurba? Got, Wela ez nikarim herim. Got, Yaw pekî ev şeherê ha mercane ye. Ka xel nano ziko dixebite law. Qezencekî te, karekî te, şixulekî te cîkî re heye ku tu ji xwe re pê îdara xwe bikî. Got, Qurba wela ez naçim. Devek hewarekî gaziyê lê xistin got, Herçî kesê mirîşka wî ji malê derkeve, Zarê gava nanê devê mirîşkê birevînin ez ê serê wê zuriyetê lêxim. Gava nate malê Rebê alemê meriv neke ber qar û bêgarê jina pîs. Jina wê rabû di êvare nanê gavaniyê top dikir îdara xwe pê dikirin. Jinikê carekî vala xwe da yekî li wê de got dayê nan yekî li wê derê giriya yekî li deranê got pekî yaw tu çima naçî ûrto tu naçî ber dewara. Got naçim yaw got pekî alaka tu van zarokê hanê bi çi xweyî dikî? Me herga got nanê gavaniyê top ji xwe îdara xwe bikî yaw got qey tu bavê min î hana ez mêrê te me ya tu mêrê min î naçim ber dewara yaw. Jinikê cara destê xwe bi ser de hejand û kotiyo, pîso, beredayo ez ê her mêrkî dinê bikim ji xwe re falan şo bû. Wezîrê milê rastê gote, Paşa got tu zanî îro gavan çima naçe ber dewara got wela ka ez zanim got. Got paşa welahî got gavan îro di xas baxçê te de got zêr dîtine. Çawa zêr dîtine? Belê lo lê got çima naçe ber dewara. Heyra got gavanê feqîr ê got de tu sê roj ez me ra molet bike ke min dernexist. Ê got wela tu zanî. Ew ya rabû çû bayekê Sêrtî de ka miletê Sêrtê zaf geriya zaf jî yeman e. Exî got bextê namûsa te ketime got wellahî durum viya îbaret e got sêr û modetê min heye ge ku Xwedê ez vê îşê dernexim serê min jê dike ka tu çi dibêjî? Got la tu çi dîdî min got wellahî ez ê sed wereqa zêrê zer bidim te got bila sêr çavê min got tu were got tu sêr bike got birê te vî îşê derxe. Wezîr xwe da devê derê gavan, sêrtî derkete ser kuleka xaniyê gavan. Gavan jî xwe dirêj kiriye darê xwe spartiye dîwar. Nigê xwe avêtiye ser hev û dinê û di bextê Xwedê û te da me. Jinik bi ser da dibêje. Îkîde bîr saeta xwe dine re bala xwe daye belê saet tam donzdeh ya wele ku heta vê wextê ka kî hişyar bimîne. Bismillahî Rehman û Rehîm Ya Rebî got tu nisîbekî bi xêr bidî bala xwe daye ki eynî sifre hate erdê. Daha da başqe çêşît. Qîrî nava jin û zarê gavan ketin ez bextê te me nedîtin û dîtin carekî bi dorê ketin de were bavo wernê. Wernê wabana carekî xwar sifra vana rabû jinikê gote gavan go gava go lebê go eva çi ye? Wana jin ji te nanê xwe xwariye ji xwe re kêva xwe mêzeke. Ê hê rabe ku xwe bişêrîne em ê bikevine nava ciya. Got wellahî gere tu ji ma bijî. Yaw jinik wana îşê te îşa tune. Heyra ma ji xwe tu razî. Got heyra wellahî gere tu bijî. Jinik got bextê namûsa te mana tu ji me bigerî. Me xûdarî xwe da ne em naçin ber dewara jî ev rizqê me jî destê me diçem bêjin. Got na wele gere tu bêjî. Hevraz berjê got bavê min mêrê min be tu dibêjî bêje tu nabêjî eva ez ê xwe gere tu min berdî. Jinik tu bi xatirê Resûlê Ekrem dikî yaw tu Xwedê pê go wellahî gere tu bêjî. De gola jinik ez ê bêjim lê ji destê me dişe. Gola hal û meselê min û xezalê û xas baxçe û duruma devî ev e. Cardinê bismillah kir go yara tu nisîbekê xêr bidê eybe eybe dîtê. Ev ê sertê ser kulekê not kir. Gazî kir wezîr got were. Sed zêrê xwe jê stend, kaxiz da destê wezîr, wezîr berê xwe da dîwana paşa, fecera enzelî lê xist, melê sibê, melê şafia bû qîrînê wê cara qibe qibe mîna kevê gozel dixwîne. Oştera bêjim cewabek yan li destê paşayê heyalê defeke dewrêşa bi sazê sazbenda bi têl û tebûrê hildane, qîrînê defeke hewarê lê xiste got bira bi tûnê bajarê me li hevdê top bibe. Ya ya. Şand li pey gavan hanî hatin. Go ya gavan go lebê gote xezal çawa kir go heyra wella xezala çi go ha. Xezalek do te di xas baxçe de girt got te çawa kiriye çê? Got walla xezal qurba got min berda. Ê got te çima berda? Got heyra walla hal mesela ewha ye tamam tamam got. Gazî Celal Çiya kir, fermana gavan avête stûyê gavan berê gavan da nava xas baxçe. Bitûnê miletê bajara Xulhewdî top kir got herçî kesêk destê wî dar digire, herçî kesêk kare zengî li ser pişta kihêl û mane giya bişidîne û bira siwar bibin, esker kişanda dora Sûrê. Bi dengekî eynî kire gazî got herçî kesê ku xezal di ber wî re derbas bibe ez ê serê wî lêxim. Gavan bala xwe dayê Wellahî ê ka xilasbûna ew ê tune ye. Xilasbûna ew ê tune got filan kes hemin jina min ha hanî serê min got. Di dilê xwe de got, gota paşa got wekî tu misade bikî got min ev xetayê hanê kir. Qe neçûr me sebra zarokê min nekin ez her bêjime zarê xwe bira. Ez wesiyetekî xwe li wan bikim û edî dinya min ez wayî vê mirinê me dimirim. Bira zarokê min ji emrê we dernekevin emrê Xwedê. Çara xwe bavêje were. Ondan sonra go xêra xweziyê Xwedê re go min bizanbiya ku durum viya îbaret e go ez ê başka türlü ji xwe re dewrmiş bûma. Go ez ê ji xwe re başka türlü dewrmiş bûma. Rabû çû Got wesiyetê xwe bikin got baş e xwe gihande mala xwe û kapekî mûyîn avête nigê jinikê bi dar da kir bi darê gavaniyê xwe gihande wî li wê derê jinik kuşt. Gava jinik kuşt Fetîlê hat fermana xwe avête stûyê xwe celatçiya dora wî girtiye baltê wana ser milê wan in hema emrê paşa bekle dikin bêje lêxe wê lêxe. Siwar siwar bûne kete nava xas baxçe li bextê Xwedê te da me siwarê kihêl û manegiya cotê tejiyê kemê reş avêtine merezê. Serê xwe dide bi rexte pêsîre bi ruşmeye têrê nêçîrê ser milê wan e û direqis ji te re bibêjim înanê ew ê kat û sêr bike ketine nava xas baxçe serîkî çûn nedîtin. Serê din hatin nedîtin. Car di çûn nedîtin, cartira din dîsa nedîtin. Go gavan wesiyetê xwe bike go wela sona artix vî carê jî ku nebînin îşê te feleket. Demî deviya bi xezalê kirin teyrê nêçîrê ser milê siwara perê xwe weşand cotê tejê kemê reş xezal rakirin. Xezalê go ya Rebî ev ya ê wer emir daye kî wê serê kat ber kî re derbas û serê wî lêxe. Ya Rebî got, Tu bi xatirê meznaya navê xwe kî tu wisa firsetê bidî ku ez di ber lawê wî re derbas dibim. Lê xebra serê cigera xwe lêxe. Got bira serê cigera xwe lêxe. Got bira serê cigera xwe lêxe. Ev ya rabû ya Allahu ya Xwedê got gava ku devî deviya bi xezalê kirin û Xezalê cara di ber Reşîd Paşa lawê Mîrê Heyalê re firqas kir. Gava firqas kir, Reşîd Paşa gava vegere bavî serî wî lê dixe eva siwar bû û li bozekî komedekî komedekî kabreş e û di bextê Xwedê te da me sê roj û sê şevê ketiye pey Xezalê here tu neçe 13 roj 13 şeva da pey karê Xezalê. Ev ya duşirmîş bû got heyra ez vegerim bavê min serê min jê dike. Ez venegerim heywaneke kû ye daye pey ka ez min ev heywanê di binê xwe de jî kuşt mala xwe mîrat kir got ez ê çi bikim. Wela got ez ser vî kaniyê razê me. Got qasekî ji xwe re ez ê çavê xwe bidim hev û dinê û rabim ji xwe hespê xwe siwar bim alîkî de herim li bajarkî ji xwe re bixebitim ka Xwedê soniya me çawa dike. Ev yanê rabû Kurkê xwe kişande serê xwe, kete xewa şirîn. Xocê Xizil bi tunê bi Sulmana bibi mêvan. Xocê Xizil lê bû mêvan. Lê bû mêvan jê re got, go, Go ya Reşîd Paşa, go lebê, go ya Reşîd Paşa ku tu rabûyî, li ser milê xwe rastê vegere. Reşîd Paşa gava ku rabû ser milê rastê fetilî bala xwe da ya û xezal eyne qîmîna ajvir û vî dîwarê hanê. Ji xwe re xirbîne dikayê ya Rebî got çiyekî Xwedê. Ev xezala kûvî biya ka wê xwe bide çiya kendal û kiriçê asê. Ev çi ye ku? Ev xezala ketiye çima ji ber min direve? Got wala ez ê gazî bikim ka tewekel bi Xwedê. Xezalê dilê me dibe, evdalê dilê me dibe, tu bi xatirê navê Mihemed pêxemberê Xwedê ye. Îro serê 13 û 13 şevê min qediya ez peykarê xezalê ez ketime serê riyan û dirbê. Min kuştî heywanê surê tu bana xwe bidê eger tu xezala kûvî xwe bide çiya kendal û keriş û zinarî asê. Heyra tu xezala kedî ji min re bêje meskenê bavê dilkê dinê îro sê roj û sê şev tema bû heyra di qirika min de neçê ked û emik û qûtê min lêgê bi dev û lêvê min nekete duyê cixarê di boxaza min de neçê fîncanê çayê qehwê were ji min re bêje meskenê bavê dilkê dinê lê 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 hay lê lê hay lê lê hay lê lê hay lê dilê lê way way way. Xezal divê de lo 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 hay lo lo hay lo lo hay lo lo way xeye. Reşîd Paşa kurê mîrê heyalê ez ti çêtir dizanim 13 û 13 şevê te qediya li serê riyan û dirbê. Te kuştiye heywanê surê ev qirka te de neçê ked û emik û qûtê min lêgê e boxaza te nekete fîncanê çay qehwê bi dev û lêvê zirav nekete duyê mîrata cixarê ez xezala ku wî bûma min ê xwe bida çiya kendal û keriş û zinarî asê. Ez ê şorba biketama perçê min ê mizigwê min di mala erdê ez xezala kedî me. Heyra Xwedê ez îsanim ketime dilqê xezalê bide pey min karê xezalê. Were konê bavê min vê piştê lo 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 hay lo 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 ye. Axa hay lo lo hay lo lo hay lo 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 ey. Gava wer dibêje xezal dîsa firqaz dikeve swar dibe li kumeytê kavreşî serî bi re pêsîr bi rişme nava wî mînanî lastîke guhê wî kêvroşkîne li hevra azad vezîne li berjera dixwarîne serê kire nava dêlbijiyê vî heywanê surê seriyo tu qurbana niga bê da pê karê xezalê li vî neqebê na li vî piştê li vî piştê na li vî nihêlê xwar kire nava 1700 malî. Xezalê dîsa lê xil vê şirîtê li vî konê li vî perdê hane rê li ber Reşîd Paşa kurê mîrê heyalê winda kir. Siwarê kumeytê Kabreş çî tu kon û perde bi tevî çadir madira da berê dîsa şopa Xezalê winda kir. Got yaw serê xwe bixwe ser îşê wiha de be. Heywanekî kûvî min daye pey û ez ketime nava vî êla hanê. Wele gozê li şopa xwe dagerim. Berê xwe bidime mala xwe rim bavo min lazim nîne. Gava kat bala Xwedayê pîrekî zeman teşîkî di desta da ye, kulîkî spî zenda pîrê alandiye. Ez bextê te me bayê teşiya pîrê virîne ji vir davêje derê malê lê dixe û li ber çend heb kuleka ye got lezê pirsek ji vê pîrê bikim pîr hindî ye. Got telîbekî însan e pîr zanibe got ka ciyê meskenê xezalê kî derê got tewekel bi Xwedê. Dayika pîrê dilê min dibe bi xatirê nanê Xwedê. Ew ê ku gazî dike Reşîd Paşa kurê Emîrê Heyalê Swarê Komêtê Kabreş heywanê surê. Le yaşê wî 13 ketî 14 îro 13 ro 13 şevê min qediya li peykanê xezalê. Bi dev û lêvê min neketiye duyê cixarê di boxaza min de neçû xarê fîncanê çayê qehwê neçû qirika min ket emik û qûtê min lêgê. Ez di bextê te Xwedê ketime min berda e xezalê e xezal kiriye nava vê êlê. Ka were ser zêrê, zêrê reşa dê baxşîşe xwe bistîne li vê derê ji min re bêje meskenê xezalê li kê derê lo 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 lê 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 hay lê de lê lê may may may. Reşîd Paşa kurê Emîrê Heyalê lawê kafira tu çawa dikî qala namûsa xelqê Siwarê kurkurî got dilê min dibê ew xezala tu dibêjî dergîsa Hesenê Erebê Enis Melke Motê Kulê Hesenê Erebê Enis deqena û dengê wî sahnekiriye li dinê. Gava bi te dihise tu dikî qala namûsa vê evdê Xwedê serê te jê dike cendekê te datîne ser pişta hespê. Ew ê fasî pûsî de berê te bide mala bavê elo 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 haylo elo elo ay. Reşîd Paşa got, Eniya bavê xwe got min şopa xezalê rast kir, got temam temam got. Pîrê zane cihê xezalê ku ye. Got ele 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 Piyê dilê em dibê kelpûkê dilê em dibê mel'ûmê dilê em dibê min neyne ba xwe pîrê ez gava werim ez ê serê rimê bidim zikê te pîrê çartiliya zor bimê pişta te ra tê xim erdê Rebê alemê pê dizane ji devê te bavê te Hesenê erebê ene zêde yek serê min jê geda ene ser pişta ez pê. Haşte re ser zêrê zerê reşatî baxşîşa xwe bistîne ji min re bêje meskenê xezalê li kê derê Got swarê kurkurî got dilê min dibê tu li ecelê serê xwe digerî ka tu bide ser zêrê zer baxşîşa pîrê Konê tewrîjê li çadira belek li kêlekê konê bavê xezalê Elo alo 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 Haylo edelo elo way way way. Reşîd Paşa sed heb zêrê zer derxist avête pêşîra pîrê di bextê Xwedê te de mebşû bi qamçî hate kumeytê kabreş heywanê surê berê xwe daye nava êl û çît û perdê hanê sêr bike temamê êlê êla Hesenê Erebê Enis Melkemotê kulê swarê qetrane jor de xwe berdaye nişîva tewrî jêrîn kona bû misavir bala xwe da çadira belek kêleka kona reşa Erebî vegirtî. Sewdalî bî hiş û aqil sewlada serî da tune ye. Bala xwe da dîsa xezal nedî xezal ji dilqê xezaliyê derketiye û cilê însana li xwe kiriye xwe daye ber şivak û pencera sekiniye konê şît û perde heranê gava difetilîne çengelê zêrin ser pişta kon dixîne çavê reş mîna stêrka qulixê dev û lêvê tenik diranê şekirî çend avçû gerdana jê ye dielî tu lê dinêrî xebxeb gel ber gwara nîşanê nava zerbistana bejna zira mînanê tayê buharê sura sibê lê dixeb ser hev da wel digerîne. Çavê Reşîd Paşa kurê mîrê heyalê kat bi sêr bike xezalê nabîne. Bala xwedayê ke Reşîd Paşa dîsa sewdaliyek ketiye serê riyan û dirba ha ji bayê felekê tunîne gazî kire cariya milê rastê got rab here vî siwarê hanê bîne min ji te re siwarek haniye ji êvarê hetanê sibê bira bikeve taxima deqa sêng û berê te îşev ji hetanê sibê bira cariya min re. Carî derkete derê malê bala xwedayê ke siwar mala bavê siwar şewitiye. Qirika wî zira bi dirêje mînanê şûşa lambê. Mewija reş bixwe hetanî ser çokê gerdene re tê xuyanê. Ka diranê devê siwar de bi wê qey birincê qereş daxene. Simêlekî xwîdayî li ser li her du lêvê wî ye tu bala xwe de şewqa xwar kiriye germa havînê lê xistiye siwarê komedekî kabreş e. Tilî pêçiyê wî tu dibê qey mêjî tê de xuyane gazî kirê. Siwaro dilê em dibê em qurbano dilê em dibê vegere li ser milê rastê gazî te dike jariya xanimê were jêvarê heyanê sibê konê mala bavê em bime misafir. Heyrat were ciyê meskenê mala bavê min ji xwe re bibêje cêvarê heyanê sibê bikeve taxima deqasê min berê min zeriyê elo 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 haylo elo way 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 way. Reşîd Paşa gava fetîlê hat bala xwe da ki malkê timîya te heyra got here yaw diya min hana got derdê kulê ku ez tê da me kêf û zewqa ku bi te girtiye. Ka kî gazî te kiriye herama pîsa devgolikê got de dûrî me re lê. Carî giriye çû gote xezalê got xwişka me siwarê hanê nazik siwarê te ye ne ê min e. Xezalê bala xwe dayekî na, Reşîd Paşa wê dîsa here gazî kirê got were. Gore gava ku hat bala xwe dayekî malkê tu mîrat wê pay pay. Kuro got aqilê xwe bide serê xwe mal mîrat got çi bû ez jinek im got. Tu jî mêrekî yaw got te ji bona min şorê xwe qayîb kiriye yazixler olsun ji te re got la ne olmîş ji te re got. Eva got got eva çadira anê çadira xuzgînçiya ye. Ez dergîsê Hesenê Erebê Enis Melkemotê Kulê Swarê Qetran lawê apê xwe me. Heft roj maye qewlê daweta min, bazara min, bavê min bi lawê apê min re ew e. Kî jê pirtir qelem da bavê min min dide wî. Here li ser kursî rûnê gava bavê min hat, bavê min yekê kalê extiyarekî rûdanek spî lê ye, ew ji te re bêje lawê min peya be ji wê derê ew ciyê te nîne. Cara duduya got cara sisiya tu rabe ser xwe bivêje heta ku devê te digere bixwaze. Pey ji wê kir. Got rûniş nîse bala xwe dayekê bavê Xezalê hat. Lawê min got peya be ew der ne ciyê te xwarzê. Ê ya birayê delal got peya be ew der ciyê te nîne. Cara dinê got ji te re dibêjim got rabû ser xwe got min heta ku devê te digere bixwaze. Got ez bixwazim got belê. Got me'îna Xedra. Me'îna Xedra jî me'îna bavê Reşîd Paşa ye. Reşîd Paşa jî ku here serî wî jê dike. Ka çawa? Yalnız got Xezalê got gava ku ji te re got me'îna Xedra tu were ez terîfa te lêxim û paşê tu bi derê here. Ev yanê rabû Ji çadirê derket bala xwe dayikê Xezalê gazî kir. Got were bira. Got vêga tu herî bavê te serê te jê dike. Yalnız tê ji vira herî. Got tê ji vira herî êlekî mirtiva bibînî mîna êla Cafer Axa û çend heb jin minê wana çend qurşa bidî destê axa gava axa tabî emir da û evanay ra bi çardarekî ji te re girê bidin, te di nava kefenekî de bor û bipêçin. Feqîyekî ku ancax navê elif û bê bizanbe, kitêbekî bide desta û bira ew jî hema daîma tê de binivîse bê wela çiqa malê merivayê şirîn hebe, meriv di riya Xwedê teseqit gazî bike ruhê meriva Rebbê Alemê gêrî vedigerîne. Û bira jin jî bi ser te de zarezar û şîn û girîn bikin. Bi tûnê bavê te serviyeta xwe ji te re dike qurban. Meîna Xedra destê wî naçe ku bibêje wele ew jî bi qurba. Gava got ew jî bi qurba bavê te bayilmîş dibe bi xwe vatişe. Gava ji xwe çû hema tu rabe siwar. Wellahî Rebê Alemê daye ku tarîfa xewna me xweş e zanî. Êla Cafer Axa dît çend zêr bi kefa destê axa va şida nezbextê Xwedê te me de jinê mirtiva dûr û dêr be gava ser merva da bigirî. Ser çav bi xwe va nehîştine. Sêr bike zarîne yazixa te egîtî, heyfa te efrazî, heyfa te fêrizî. Çardar jê ra girê dane lûrî dikim bava lûrî. Ez bextê Xwedê te ketime. Kitêbek dane destê melakî ku navê Elîf û Bê nizane bi kêlekê ketiye. Û hema ew jî la îlahe îllallah, la îlahe îllallah dibêje, cewabek dane paşayê heyalê, got wele bi Xwedê kurê te mir. Çawa mir? Got belê wele mir. Ê de malûm e derdê cigerê zor e. Got ana mir jî got erê wele mir. Yaw got ruh jê kişiya jî got wele hema ez hatim nefes kişiyabû ber ew ê dê Xwedê bizanbe. Û wele ew çardara wî tînin. Diya Reşîd Paşa rabû bi ser de kire lorelor çû pêşiyê got belkî Xwedayê Teala îmanê ji te bisîne got tu bûyî ew kur ew jî ka got tedî te rabû ji bona malê dinya. Paşayê heyalê kahişî hate serê wî rabû ser xwe bala xwe da malkê Tumîra Reşîd Paşa siwarê Mîna Xedra bê wey li min wey li min got weye te çawa serê min. Got ez çawa bikim eger erdê xwe belkî erdê keve me'în disa vegere. Reşîd Paşa o dilê min dibê la o dilê min dibê tu bidî xatirê navê Xwedê Eva serê pê sala Me'în Xan derneketiye ji tewlê hesreta Me'înê ma ê dilê paşayê heyalê La tu ra be zengiya lê bi ku degemê li dena xwe balîne xwe bide ser jingepa ji çême dena bigerîne la ol vê derê. Min bala xwe berda ê biravê sivingê bavê te binda me'îna xedra çavê xwe bibîne li rastê lo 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 ax lo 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 hay lo lo ey vay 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 vay. Diya wî bala xwe da got wellahî ev ê lawî Ehmed e. Reşîd Paşa o dilê em dibê la o dilê em dibê kezeva diya xwe dilê em dibê la tu nekim xebera kopekê bavê serê pê salan e me'în derneketiye ji tewlê tu gava paniya bidê destgîrê li zenda xwe bilebînê me'în te li erdê dixe perçê te mezin guhê tedmîne li erdê. Tu bi xebera diya xwe bike û mirazek te pê girtiye Rebê alemê biqedîne baş û here li rê elo alo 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 ax elo alo alo elo alo elo haylo elo way way way. Ev ya gava kajot hat dekanê qewlê dawetê qewlê dawetê heft roj bûye ê malkê tu mîrat bî çi bike çar roj bi ser ket. Ev yanê gava kod bala xwe daye defekî hewarêkê gaziyê lê ketiye zextê xwedê te me def û zurna Diyarbekir lê dixe ekîba Diyarbekir ketiye govendê ega li pişta xwe alandine şalê xwarda berdane kevnikê wan di destê wan dane şewqa xwar kirine ji hev re dihejîne sêr bike daweta Hesenê Erebê Enis Merkemotê kulê swarê qetrane û xezala qîza Sofîya sirbanê qesrê daka zavetiyê danîne sêr bike xemilê ji gula ji sêva ji leymûnê ji purteqala ji her tiştî wey go malkêt mîrazê çû. Ev ya bala xwe berdayekê bi tûnê swara derketina cirîdê Reşîd Paşa xwarê nava swara bû çavê xezalê mal riya swar. Ev yanê gava ku kete serê meydanê Got temam. Hakem tabî sekiniye. Got temam ê ma me'î. Hesp li serê meydanê hê diha tam ebra xwe hilnedayê me'î serê meydanê disekine. Ya Hesenê Erebî Enis bala xwe te got ava kî ye yaw vî tixûbê de hukum dike. Kuro got ji me re qetran bikişînin. Xezalê bala xwe dayê kî aha siwar hatiye. Ya Rebî got tu yardim. Got ku roj min re qetran bikişînin, Xezalê got yazixler olsun got. Xel di daweta te de got ka kêf û seyran û şayiyê dike ji bo xatirê te tu ji rabî qelpê wî dişkênî ne wisa ne. Yazixler olsun, zehf yazixler olsun got. Hişka Hesenê Erebê Enis qabarmiş bo zbextê te me bû mînanê kundirek ji van kundirê me yê motka hat pişe geliyê Bilîsê de. Di nava wî de bi cî nabe. Ez di bextê Xwedê di bextê te de me. Careke dinê swara cirîd kir car dinê min serê meydanê sekinî got yaw rabe lo. Ez pêş min ra bikişînim. Ka di wê tixûbê de jî hesbê hesbê Hesenê Erebê Enis ra naçin. Li serê meydanê sekinî got, Me'îna te bi xêr be ya bira, got sax bî birayê delal. Got, Ez û tu got em çend seriya herin, got belê ser çavê min. Got em herine kî derê werin, got em hene Bîngolê. Got la baş e bira ser çavê. Çûne Bîngolê serê hespa kirine cotnigê wan dane ber pirê bi hev re lêxistin. Hetanê hemama bi hev re hatin. Ji hemama derbas bûn ketin boxazê dîsa bi hev re ne. Ji boxazê derketin xwe dane solaxa bextê te de me serê Me'înê jê derbas bû. Dane rafa girbazê destê xwe da ser milê wî got xatirê te. Wextek bala xwe da Me'în balê wextê kir Dora bajarê xwe temamê wî sûr kiriye gava ji wê de hat bala xwe dayê kî dişk ka ji hespê Hesen pêştir hesp nikare sera derbas bibe û panî da me'înê malkê tu mîratê me'înê jê re bi sera ferqas kir here bi çeplê xezarê girt avête terkiya me'îna xedra. Tû yallah. Pêsîra me eynê xwîdan pê neketî. Ev ya çû qederek çû pir çû hindik çû dişirmîş bû got yaw sibê ez darek li xezalê xim te dî însan e canim jin û mêrtî ye ew ê ji min re bêje Evdal tu mêrê devê Hesenê Erebê eniz bû ku min Hesenî ji ez te re hatim te bi zora nigê min eynê ez revandin. Rebê alemê got ez ê li vê derê çadira xwe vegirim hêviya wî bisekinim ka bila bê. Hesenê Erebê Enes sê roj sê şeva da ber boşka qesra lê li ba dibe ez bextê Xwedê te de me. Varose ji van varosê hanê mazî çiniye û daye pêşiya xwe lê xe dewere bavo hat miletê bajarê miletê êla wî temam kişiya. Pêşiyê got axa got le bê got lê ew swarê ku te re hatibû te dî çawa xezal bir çawa bir got. Belê wele got hema hat û bir çû. Kuro hema bir jî got belê. Got law bi rebê jor ez nizam ku neçûbe. Herga gava ku çûbe kitêb jî salix nade. Ew swarê ku min dît ji ba min çû. Deja ku kurê Ûrispiya nebe wî li hêviya min bisekine. Sê roj çar rojan rabû êmekî da qetran tîmarekî lê xist ji guha de hetanî ser kapê şiqitan, siwar bû rima newzerî girê da, serê rimê morike topa wê donzdeh kîlo ji darê gurgîne, nigê xwe di zengiyê de bi cî tîne, dezgîne ji zenda xwe dilefîne, serê xwe kire nava vî dêlbiciyê heywanê hanê sêr bike berê xwe daye, ka berê xwe da û xirê pişta xwe da felekê here dibe çi. Fecera enselî lê xist, bala xwe dayekê xezalê bala xwe dayekê bi Xwedê Hesenê Erebê Enes hat. Gazî kir Reşîd Paşa got Xwedê Hesen hat. Ev ya rabû siwar bû. Siwar bû ez bextê Xwedê te me ji hev re rim kişandin li ser pişta hespê hatin hemû dinê me'în ji hespê siviktir e me'înê carekê pişt hespê ster. Her du nigê xwe da nava milê Hesenê Erebê Enes Reşîd Paşa carê serê rimê kuta kêlekê. Reşîd Paşa dilê min dibê ez bi qurbana te me dilê min dibê bide xatirê navê Xwedê Me eynê lekmê xwe da nava milê Hesenê Erebê ez bergemotê kulê de serê rimê da kêleka vî zilamê hanê Zor dê bira çar tilê rûnê li kezê bê Hesenê Erebê ine serê te cêrge cendekê te datîne ser pişta ez bê Ew ê dîsa min vegerîne berê min bide lê lo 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 hay lo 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 ax hay lo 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 ax lo hay lo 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 ay ay ay. Ava careke dinê aldirmîş nake dibê yaw her ne qeder neyse çi dibe bira bibe car dinê bi rema têne hem di car dinê Hesen Reşîd Paşa dîsa remê zor de kêlek. Cara sisiya xezal dîsa gazî. Divê de lo alo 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 Reşîd Paşa dilê min dibê mal mîrato qe nakeve Zikê te rehm û kerem û navê Xwedê ji te re gazî dikim dibê ji rimê zor bidê bira çar tilya rûnê li kezê bê Hesenê Erebê Enes mal xirab sorê qetinavê simingê melke motê kurdê serê te jê dike ew ê dîsa min bi kebanî vegerîne nava êlê lo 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 hay lo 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 ax hay lo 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 ax lo hay lo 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 gidî lo ay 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 ay. Reşîd Paşa divê xezalê dilê min dibêye marûmê dilê min dibêye Ez sond dixwim bi navê Xwedê ya zixa mêrê camê nîne destê min aşe Hesenê Erebê Enis Melke Modê Kulê Ez bi serê bavê te ge me'nê nigê xwe de lava min lê vê heywanê hanê Hela sêr bike min serê rimê kota kêleka vê heywananê Destê min naçe çartilya zor rimê birarûnê li kezebê Hesenê Erebê Enis demê rê kuştinê lê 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 Ax hay lê lê hay lê lê ax hay lê ax hay lê lê hay lê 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 Xezal Xatûnê gidî. Eva gava sê cara ser pişta hespa ku têne hebû dinê Hesenê Erebê Enis tavê dibe qeslê. Reşîd Paşa kurê Mîrê Heyalê jê re dibêje divê peya be te sê cara ser pişta hespê ez kuştim Xwedê ez nekuştim te ez beraat kirim. Peya bê min dest bavêne gurz û kemendê ji te re bê min destê bavêne gurzê qewatê ka jî em ê qewata xwe biceribînin. Hesenê Erebê Enis 14 salî ye Jê Reşîd Paşa 14 salî ye Hesenê Erebê Enis jî hemen hemen nêrdê îse 30 salê xwe temam kiriye ew dêw. Te îmkan ev ya pê dikare? Gava ku dest avêtin hebû din hema bi çangir re Husnî Reşîd Paşa girt carekê bilind kir. Mîna ku ez îhsan bikim cara li vî dîwarê xist. Cara dudiya bilind kir lê xist got binê vê carê xwe zexm bigire. Cara sisiya nizam çawa bû hev girtin birin hanî hatin nigê Hesenê Erebê Eniz li çaliya aliya katin îşê Xwedê mêze bike. Hema Reşîd Paşa kete sêr zikîn. Ya Rebî. Got law tu çima dikenî? Ê got qey te min li erdê xist. Ê got va tu di binê min de ya. Ê got yaw ne serê te digihije serê min, ne nigê te digihije nigê min. Ka tu di orta min de mayî. Destê te jî nava min nayê hev di. Ama ji teref Xwedê ve li erdê ketime û baş xeye. Yalnız got eva nifira bavê min e. Got min bi bayê qetran bi rimê lê dixist got min egala bavê xwe ji ser serî hilda got law Nifira milcanê te ew be, çiya xirab neyê pêşiya te, sirf yekê ji te edinatir bikeve ser te. Ê la wela Xuda yek e, tu şexsê xwe parlaxî lê law tu nemêrê devê min ê çi bikim ama. Biye, fayde nake êdî eva hemin çê biye. De ji aşte re şûrê min law tu serê min jê tê tu Xudayê xwe lêxe. Ji te re soz daye. Got wellahî filan kes mada tu ev mêrî ez serê te jê nakim. Çawa tu jê nakî got wella jê nakim. Ê Hesen got, Reşîd Paşa mala tu serê min jê nakî, tu lawê mîrê heyalê ne wisa ne? Got belê. Eva got ji vir heta mala te, tu birayê min ê mezin, ez jî birayê te yê piçûk. Lê feqet got em ê özellikê xwe ji hev re bibêjin. Got tu dî diya min î. Ji vir heta mala te çi bikim navê te ye. Çi bînim şexsê te re ye. Çiya ku bikim ser navê te tê. Yanî bi tûnê di vî çewrê de ez qirkim, lêxim, bînim, bidim, bistînim eva tev ji bo xatirê şexsê te ye. Tu ji xwe re têkeve kêleka xezala qîza sovî bike kêf û henek û laqirdiya. Û nanê xwe bixwaze, ava xwe bixwaze, cixara te yî nêrgel bira hazir bibe. Yalnız filan kesî şerê ku ez tê dabim ez zehf rica û dexalet namûsa te hêvî dikim gere tu nekevî wî şerê. Xelq min dikuje, ez xelqê dikujim, îşê te bi îşa te. Baş, ser çava. Ev ya di dilê xwe de go, go Xezalê, tu bi çav parlaxiya Reşîd Paşa ketî hatî, got, tu bisekine bira tu çi bikî min bikî, hela ja tu sêr bike. Li Hesenê Erebê Enis, ji te rindtir sebr bîna qîza midurê amê ye. Ez sebr bînê bînme ser te, ji te re têxime hêwî. Ev yanê rabû. Û ji wê derê konê çît û perdê xwe rakirin, çadira xwe hilanîn, portetîp çêkirin û berê xwe dane şikefta Fîrara here tu neçe. Çûn şikefta Fîrara bûne misafir û mêvan. Rabû viyanê mûma wana vê xizdanî ber û şûrê xwe giş xwe re li derê nobetê xweyî dike li derê şikeftê Şewêş Axa heye sah kiriye ku Hesenê Erebê Enis û Reşîd Paşa kurê Mîrê Heyalê Xezala Qîza Sofî hatine ketine şikefta Fîrara, rabû 13 hepalîwanê xwe şand, 15 hepalîwanê xwe şand, got herin serê wan jêkin, serê Reşîd Paşa û Hesenê Erebê Enis jêkin, Xezala Qîza Sofî û bi tevî Sebrî Bîna Qîza Midurê Amê ji me re bîn wir. Wala baş. Pahlewan gava ku hatin ê bala xudanê kerîkî xwe geş derbas dibe xwe gihandinê. Xwedayê xwe kir çû. Fenera wana bi qutbê rebê alemê vê xist û mina pê nehesiyan dîsa bi şûrê xwe got hate derê şikeftê nobetê xwe yî ke bala xuda hera prîskê agir ji devê geley rad. Got bi rebê alemê zê teseliya bira bikin ka eva çi. Gava ji oda xwe berda bala xwe dayê ke 13 hevpalîwana nirrenirrê wan li wê derê goşt xwarine xwe velezandine, agir dane binê sîtilê qilpeqilpa don û qeliyê di nava hev da gidîno ji bo Xwedê pêxembera yanê tu kafir bavêjî navê dixeniqe. Got selamû eleykum got eleykum selam bala xwe. Ya bira got hûn çi kes in? Got wellahî em palîwanê Şewêş Axa ne. Ê got gelek ser çavê min hatine. Ê. Got ava çi ye? Got wele ava jî qelî ye. Got ja hûn kura diçin? Got wele filan kes. Reşîd Paşa ye, kurê Mîrê Heyalê, Hesenê Erebê Enis got, Bi xezala qîza sovê vatine ketin şikefta fîrara gerem herin bikuşin wana, xezalê tevî sebirê bîne qîza midurê amê min ji axayê xwe re bibin hev. Ho got jî hevalê we me lo. Ê wele got baş e ser çava. Got wele ji birçîne ketim goçka viyanê daynin. Ka ez jî pariyekî bixwim. Kuro goçka çarpênc hevalê hev bikin viya daynin got dev jê berde wilan. Çawa tu sê hevalê hev bikin. Hûn hat çi mêra dikujin. Destê xwe da çemlê qaltanê girt û got darê qandê. Eva got kerxuzê diya min e got eva Reşîd Paşa nîne. Eva Hesênê Erebê Enis e me jî dikujin. Got we çi haniye got dûra dora bajarê midurê Amê temamê sûr kiriye got we çi haniye ku pê re dekevine jorê got me sike hanîne. Hê temam got. Bi betonê ku hatiye sûrkirinê. Ewela rabûnanê xwe xwarin, sikê xwe dane ber milê xwe çûn ber sûra bajara midurê Amê sekinîn got de haydê. Kevre kanê hat û sike dane dîwar got gir kuş. Law deng diçe xelqê. Got lem çaku got werim ka tu bide bide. Hesenê Erebê Enis sike da koşê dîwar kulmek lê xist sike çû nêvî de rûnişt. Got, Ez ê nigê xwe bidime ser vira, gazî we yekî bikim, sika tev bidine min. Ez ê her sikekî bikotim yek we nigê xwe bide ser heta cara derdikim. Got, Baş e. Kuro got nigê xwe bide ser nigê min, nigê wî da ser nigê xwe, serê wî da dîwar, sika kuta guhê wî. Kulmek lê xist, wê re derbas kir. Tu jî got nigê xwe bide ser milê wî, ew jî di wê re derbas kir, di wê re derbas kir, ew jî di wê re derbas kir, her 13 pê de darda kir. Tatîlê hate derê şiketê. Hate derê şiketê sibe ji mala Xwedê zelal bû qîrînê şalûl û bilbilana dixwînîn xaz baxça. Melê Şafiiya dixwîne azan û sela bala xwe bidê bekçî tevî polês û cendirme û îzbatî derketine dora bajarê wî temamî kontrol dikin bala xwe danê 13 heb cendekbayê serê sibê lê dixe û pê de divê dinya wiha hatiye wê wiha jî here dihejin pê de. Cewab dane midurê amê got bi serê bavê te kim dirû biya îbaret e. Hêhêy! Got min xewna xwe de dîtiye ve Hesenê Erebê Enis Melkemotê Kulê ye. Îşev got di derê şikefta me de nobet xweyî kiriye got law rabin qîzkê bixemilînin bi zêr û embaret û ji te re bibêjim ê û ka xezîne defîna me çi heye pê re datînin bi herin bidinê. Rebê alemê pê dizane serê mîjêtkeyê wê jî. Ema en êsî em paca xwe pêşî de bidin. Qîzik birin çûn teslîmê Hesenê Erebê Enes kirin fetilîn. Hesen gazî kir got Reşîd Paşa got lebê got rabe rabe hêy got rabe dev ji xezalê berde tê keve kêleka sebrî bîna qîza midurê amê. Li taxima deqa sêng û berê binê re mînanê berf û camê. Êka mînanê gula li civatê rewşa li amê. Bejna wê zirave sifet tamê. Sêr bike Reşîd Paşa lawê Mîrê Heyalê rabû ji kêleka xezarê. Bara xwe dayê ki şewq û şemala qîza midûrê amê da nava şikeftê. Hehî got malketî min e xezal tere ber golika. Ev yanê rabû şevê şava sa kiriye ku sêzdeha paliwanê wî cîkî hatine kuştinê dudî cîkî bi tûnê eskerê xwe kişande ser şikeftê. Kişande ser şikeftê û di wextê Xwedê û te de me carekî dest bi hev kirin. Li hev xistin xezalê gazî kire Reşîd Paşa. Reşîd Paşa dilê me dibê ra bi fecera ezelî li me avê tê mala Xwedê sêr bike la û eskerê şevê şaxa girane kişe ser milê Hesenê Erebê Enis Melkema tê kulê lawê apê min por kurê hela rabe swar bim îna xedra qasikî têkeve kêlekê bê îmanê bê xîret rabe ji kêleka sebri qîza bîna sebra bîna nawile vê ezmengê sebri bîna qîza midurê amê heyla ma xirab weldana dinya ê dev bernede ji min evda Xwedê Hela bala xwe bidê bêbextiyê de çênebe li dunê elo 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 haylo elo ey vay vay van. Reşîd Paşa gazî kir got heyra lawê apê te son xweriye gotiye herba kesê de têkeve zî serê te jê kim wela ya nikarim herim. Got elo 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 haylo elo Reşîd Paşa kurê Emîrê Heyalê ra bibîne xwe mîrata xîretê. Lawrimê girê de li kêleka rastê nigê xwe tê xezenga mîna xedrafa de li ser piştê destê xwe bavê ji darê dezgînê mala te mîrato tu rimê derxevê esmengê ji kêlekê têkeve kêleka Hesenê Erebê eniz merkebotê kulê pê rabike herba dinê herge gava tu radibê rabe tu rabe ez ê ciyê te de li xwe kin Ez bi serê bavê te girçekê te ye hermê elo alo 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 elo axaylo elo Reşîd Paşa bala xwe daye ke eviya rabe cilê herbê li xwe ke wela swar bû. Eviya swar bû milê çepê de kete herbê, çep lê dixe rast wedigerîne rast lê dixe çep wedigerîne, li milê rastê ser milê çepê difetilîne, milê çepê ser milê rastê difetilîne. Ew ê sax ew e ku ji mala xwe nehatiye, ê ku Meîn dikuje, ê ku Reşîd Paşa lê xistiye, li milê çepê lê xist lawê apê Xezalê fetiland. Hesenê Erebê Elî jor da lê xist, Xanî hat, rastî cendek hat. Ax, ax got kurê orispiyê. Law min te nekir, ez çi bikim? Te dî got. Hat got yaw te çima sa kir got heyra îdara min êdî ji destê qîza apê te nebû. Wellahê min ji hewca canê xwe sa kir got qardeşê min êdî emana min bir çû. Got Reşîd Paşa, got, got êdî gêdûk li pêşiya me nemane, yalnız gêdûkekî pir mezin maye. Ji vir heta mala te jî binê me here, di mala te de jî şayet min çi kir gede tu nexeydî. Got baş e ser çavê. Ewana rabû siwar bûn, berê xwe dane bajarê Paşayê Heyalê hatin, cewabçiya cewabek dayê got bi serê bavê te kim. Got Reşîd Paşa bi tevî Hesenê Erebê Enes Xezala qîza Sofî û Sebri bîna qîza Midurê Amê got hat. Evana rabû cewabek dane wezîrê milê rastê wezîrê milê rastê dane milê çepê got jarekî qawekî şîr û şekir sade ji jarê bikevî. Yek got Xezal ji wê yekî re Sebr bîna qîza midurê amê ji we yekê. Evana rabû çûne pêşiyê got lawo qey bavê te miribû, lawo got te ji me re cewab bikiraya, got min ê def û zurna baniya pêşiya te, min ê swar û ji te re bibêjim peya baniya pêşiya te, min ê ji te re temamê wê derê ji te re bêjim xezîne defîna te rast bikira bira bitûnê dinyayê bizanbiya ku ji te Reşîd Paşa zewiciye û bavê wî jî eva yek anî jê re kiriye, got bavo wele tişt nabe, got. Fayde nake em hatin, evana çûn rûniştin, wezîrê min li rastê merhebatê pêşî di wan da, piştî wezîrê min li çepê di wan da. Got hemen qawê bîne werin. Got qawê bîne werin, wezîrê min li rastê çavê ma li ser bi bîna qîza midûrê amê qawe da destê Hesenê Erebê Enes. Got kerem ke qurba, got wellahî madê min naçe qehwê, got min ev qehwe ji te re çê hema simarnamîş kir ku ez bidime te. Dixwazim ku ez îhadeyî te bikim. Got qurba wele me ji we re çêkiriye. Got eyniya bavê xwe tê bixwî. Wezîr got heyna wele ji tayê min naçe me. Got na esas gerek kaqawa min ev şîrînayê ez didime te gere tu bixwî. Got tu dixwî yan na? Şûr kişand. Ew bi ser xwe de wergera ew wezîr li wir ket. Wezîrê dijî li wir ket. Paşa heyalê bala xwe dayê ki îmkana xelasbûna wî tune xwe kire kirasê dûpişkê û xwe kire seriya derî got wexta ku Hesenê Erebê Enis Reşîd Paşa werin derbas bibin got ez ê bi nava serê Reşîd Paşa ve bikuşim. Ewana gava li derê sekinî Hesenê Erebê Enis gazî kir got law rabe xêra te nema. Got serê bavê te kim got xêra te li ba bavê te tune ye. Rabe em derkevin gava gavana rabûne ser xwe Hesen gazî kir got bisekine. Got bisekine. Hesen bala xwe dayekê dûpişkekî wa bi seriya derî va çawa şûr di orte da lê xist, nigê bavê Reşîd Paşa çû dera anê, serê wî jî mal dera. Got te dît? Soniya te di vir da bêxêr. Aja teze tu axayê malê, her du xanimê te jî vira li ba te bin, Xezal got ew kêf min ji te ra nehîşt. Qardeş evana çûn mirazê xwe şabû hûn jî ê xwe, kilama me ji vir de xilas bû, ka je duyecaxa we çi ye de bibêj.